Kurd dibêjin bêdeng e û gi dipeyive dibê deve ya dibêje deve. Deve yanî lawir deve cemel bi erebî ew. Deve. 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 Ere ere deve deve cemel. Wekî hatî nivîsandin deva dibê deva miloxan deve deva hêştir yani hêştir yan jî deve. Belê. Belê. Yanî evna wek ez fêm dikim weke deve bê ne deve bê deve dibê tiştî dî ev jî belê belê min fêm kir ez tê gihiştim. Yanî însan hena gelekî bêdeng in, got diştexilin jî pozbilind in, gotinê gelekî mezin dibêjin, gotinê qasî deveha dibêjin, xwe dibînin. Ez bi vî rengî ez tê digihîjim. Bêdeng e, tu tişkî ser nizanî. Lê ku xeber da, tê zanibê bê çiqasî quretî li cem heye û çiqasî xwe dibînê, gotinê herî meztir ji xwe dikê bi qasî deveha. Ez wilo tê digihîjim. Qamişlo dibê çi? Qamişlo ew jî tevlî mamosteyê xwe yê Tirbespiyê dibê. Yanî kesayetiyek wilo di xwe de ye. Mero gelek cara belkî hêviya yê jê nakî. Lê gotê wî lê diqewimê wek xwe ew qasî di bin erdê de ye jî.